Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Gelê misilmana di vê sohbeta xwe de em ê behsa rojiyê bikin, behsa xêra rojiyê bikin. Xuda Azze ve Celle di sûretê Beqera ayeta 183 de wiha gotiye, Bismillahirrahmanirrahim Ya eyyuhellezîne âmenû kutîbe aleykumus-siyâmu kemâ kutîbe alellezîne min qablîkum leallekum tetteqûn Sadaqallâhul azîm. Xuda Azze ve Celle dibêje, Gelî însanê ku îman anîna, rojî girtin hatiye ferzkirin li ser wa, bê çawa rojî girtin hatibû ferzkirin li ser van ummetê berî wa, ji bona ku win ji Xuda bitirsihin, win emrê Xuda bi cih bênin, win xwe ji heramiya dûr bigirin. Xuda Azze ve Celle dîsa di sûretê Beqera ayeta 185 de wiha gotiye, Bismillahirrahmanirrahim Şehru Ramadanellezî unzile fîhil Qur'anu huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furqân femen şehide minkumuş-şehre felyesumh ve men kâne merîdan ew alâ seferin fe'iddetun min eyyâmin uxer Yuridullahu bikumul yusra ve la yuridu bikumul usra ve litukmilul iddete ve litukebbirullaha ala ma hedakum ve leallekum teşkurun. Sadakallahul azim. Xuda Azze ve Celle di vê ayeta kerîme de wiha gotiye, Meha Remezanê ew meha wekû ya Quran tê de nazil bûa, Quran hîdayet e ji însana re, delîl û nîşanê hîdayetê ne û delîl û nîşanê ferqa neqebêne heqî û batilî ne. Quran di meha Remezanê de toplî hal de ji Lewhulmehfûzê nazilî asîmanê yekê bûa û di meha Remezanê de jî Quran ayet bi ayet yan jî sûret bi sûret di nava 23 sala de ji Pêxember aleyhî selatu weselam re hatiya. Yanî Quran wextê ku ji Lewhulmehfûzê hatiye asîmanê dinyayê toplî hatiye û wextê ku ji asîmanê dinyayê jî ji Pêxember aleyhî selam re ayet bi ayet yan jî cane sûretek cane du sûre li gorî îhtiyacê ji Pêxember aleyhî selam re hatiye. Xuda Azze we Celle dibêje, Ew kesê ji wa ku hazirî meha Remezanê bibê bila rojî bigirê. Ema însanekî ji we ku nexweş bê, di meha Remezanê de î nexweş a yan jî musafir a, di vê mehê de nikarê rojî bigirê, pey ra roj nedî yê ji xwe re qeza kê. Xuda sehlayiyê ji we re dixwazê, Xuda naxwazê we bêxê tengayiyê de û ji bona ku win hijmara van roja temam bikin çinku rojîgirtin eyyamin ma'dudatin hinek rojê bi hijmar in û ji bona ku ji bo ku Xuda win hîdayet kirina win tekbîra bidin, win Xuda mezin bikin û ji bona ku win şukurê Xuda bikin. Gelî misilmana Pêxember aleyhî selatu weselam wiha gotiye, Men sama Ramadane îmanen we îhtîsaben gufira lehu ma teqeddema min zenbihî. Ew kesê meha Remezanê rojî bigirê bi bawerî û xêra wê jî ji xwe re hîsab bike bê Xuda yê xêra midê min temamê gunhê wî ya derbasbûyî efû dibin. Di hedîseke dî de Pêxember aleyhî selatu weselam gotiya, Men qama Ramadane îmanen we îhtîsaben gufira lehu ma teqeddema min zenbihî. Ew kesê meha Remezanê bi ro rojî bigirê û êvarê jî bi îbadet derbas bike yanî terawîhê xwe bike. û ji xeynî terawîha jî îbadetê dî bike, bi bawerî û xêra wa jî ji xwe re hîsab bike, Pêxember aleyhîsselam dibêje temamê gunhê wî ya derbasbûyî efû dibin. Xuda Azze we Celle di hedîseke qudsî de wiha gotiye, Kullu amelî îbnî Ademe lehu îllessiyame fe innehu lî we ene eczî bîhî. Gotiye temamê emelê îbnî Adem jê re ye îlla rojîgirtin, rojîgirtin ji bo min e û ez ê mukafatê rojiyê bidimê de. Gelê misilmana rojîgirtin mana ku mho xweşxwarinê û vexwarinê û temamê tiştê ku rojî pê dişkê mho xwe digirê. Rojîgirtin gerek hem zimanê mho bi rojî bê, hem çavê mho bi rojî bin, hem guhê mho bi rojî bin, temamê a'dayê mho bi rojî bin. Wextê ku a'dayê mho ne bi rojî bin, weke vê hedîsa Pêxember aleyhîsselam got bê rubba saîmin gelek însanê bi rojî leysa lehu min siyamihî illel cû'u gotiye sadece rojîgirtina wî birçîbûna wî jê re dimênê yanî xêra rojiyê jê re namênê we rubba qaîmin gelek însanê ku bi şêv dirabin şevlimêja dikin Leysa lehu min qiyamihî ille seheru, Sadeca bêxewiya wî jê re dimênê, yanî xêra wê li mêjê jê re namênê, ji bona ku miho nekeve bin vê hedîsê de gerek temamê a'dayê miho jî bi rojî bin. Yanî çavê miho li heramî nemeyzênê, zimanê miho heramî nebêjê, guhê miho li heramî nehsênê, Destê mho dirêjî bal heramî ve nebin, lingê mho baskê heramî ve neçin. Pêxember aleyhî selatu we selam wiha gotiye, Înnemel a'malu binniyatî we înnema likullîmrî'in ma newa. Emel li gorî niyetan e, însan çi emelî bike, çi niyeta wî çi bê, yê li gorî wê mukafat werê daîn jê re. Yanî emelê miho li gorî niyeta miho ye. Gelê misilmana Pêxember aleyhî selatu weselam gotiya, Rojîgirtin weke qalqana miho muhafaza dike. Fela yerfas wela yechel, wextê ku bi rojî bê bila xeberdanê ne baş, xeberdanê ne xweş bila nebêjê. Eger însanek pê re şer bike yan xebera jê re bêjê bila bêjê ez î bi rojî ma. Yanî di cara bila bêjê ez î bi rojî ma û qarşilika xeberdana wî nekê yanî ew jî pê re mucadelê nekê ew jî xebera nekiyê de. Pêxember aleyhî selatu we selam dibêjê, Men lem yeda qewle zûrî wel emele bihî feleyse lillahî hacetun fî en yedaa teamehu we şerabuhu. Ew kesê ku terka gotina xirab nekê, terka emelê xirab nekê, ti hewceyiya Xuda bi tîbûn û birçîbûna wî tune ya. Yanî meqsed ji rojîgirtinê gerek miho dev ji emelê xirab berdê, meqsed ji rojîgirtinê miho dev ji xeberdanê xirab miho berdê. Çunku Pêxember aleyhî selatu we selam gotiya, Meha Remezanê wextê ku tê deriyê cennetê têne vekirin û deriyê cehnemê têne girtin, şeytan jî têne girêdan bi zincîran. Ê ji ber wê yekê wextê niyeta miho safî bê, niyeta miho heqeten ji bo Xuda bê, Deriyê cennetê yê ji mho re vebin, deriyê cehnemê li ber mho êne girtin, şeytan nikarin zirarê bidine mho, bereketa asîmana yê bi ser mho de werê. Meha Remezanê meha bereketê ya. Meha Remezanê meha merhametê ya. Meha Remezanê meha biratiyê ye. Gerek di vê meha Remezanê de. Miho zêde Quranê bixwînî. Di vê meha Remezanê de miho zêde îbadet bikê. Di vê meha Remezanê de miho bêhtir merhametê li hevdû bikê. Di vê meha Remezanê de ji her zemanî bêhtir gerek miho camêriyê bikê, miho sedeqa bidê û di vê meha Remezanê de gerek miho guhdarê zimanê xwe bê, ku miho derewa, bêbextiya û fesadiyê miho nekê. Ji bona ku deriyê cenetê li ber miho vebin, ji bona ku deriyê cehnemê li ber miho werine girtin û ji bona ku şeytan nikaribin zirarê bidine miho. Gelî misilmana, Pêxember aleyhî selatu we selam berî ku meha Remezanê werê dua kikiribû wextê sêmih dihatin. Digo Allahumma barik lena fî Recebe we Şabana we belîgna Remadana. Digo Ya Rabbî ti meha Recebê û meha Şabanê ti ji me re bereketlî bika û ti me bigihêne meha Remezanê. Êdî Elhamdulîllah Şikur ji Xuda re bê em careke dî bi silametî em gihane meha Remezanê, î şêv em ê terawîha bikin, Rebbê Alemê îbadetê me teveka ji sêrî ve qebûl bike, Rebbê Alemê rehma xwe bi ser me de birjênê û Rebbê Alemê me ji şefaeta Pêxember aleyhî selatu we selam mehrûm neke, xeberdana ma dawî Hemd ji Rebbê alemê re bin.